Dêrûniya xwe dubare kirinê. Doktor Rodî Sinar. Dema ku mirovayî dest bi danhevdana amûrên çandê kiriye, xwestiye ku tiştên hatine afirandin bila bi bemayîndeya zêdeka civakê, xwestiye tiştên nû di dubare kirinê de mêşiye mirov, malbat û civakê de mayînde bibe. Lê mirovayî dît ku ev rêbaz mirovan zêde pêş naxîne, hew tiştê heyî diparêze, gavekê pêştir afirandin, li ser keviran û bi keviran wêneyê ku wat heye lêbar dikirin xêz kirin, ji wan re dibêjin hieroglîf û di peyî re nivîs afirandin. Di pey nivîsê re wêne derbasî mijara hunerê bû, di hewzê xwe dubarekirinê de vegizandin jî mîna baştemayînê hat dîtin. Ji bo pêşketinê cerebandina rêbazê cuda ji xwe re pîvan dîtin û heman rêbaz meşandin. Dema ku heman rêbaz bi kar anîn dîtin ku dêrûniyeke cuda û dema ku aliqandinek hebe dêrûniyeke cuda dibe serdest. Ji ber vî awayî jî nûjenî pejirandin û bi domdar ji xwe re kirin armanc. Ji bo pêşketinê pêdivî bi nûjeniyeke herikbar di mêzîna hevsengiya jiyanê de pîvan girtine û guherîna bixwezayê re kirine nêzîkbûna jiyanê. Lê di peyî re derketina mijarên pîvanê dêrûniyê hin tiştan rexne dikin û dibêjin ji bo pêşketineke bi tendurist divê bi domdar liv û tevger hebe. Bi domdar herikbûnek hebe ku ji bo heman tişt pêk werin. Divê kedrejandineke domdar hebe. Lê dema ku tu bi domdar di nava dubarekirinê de bijî, divê tu bizanibe ku tu yê bi şûn de bimîne û di peyî demekê re tu yê teng bimîne, ev tengmayîn jî dibe sedemeke pêştemayîn û şûndemayînê ku ev jî alameta dêrûniyeke neyînî derdixîne holê. Lê bi derketina alametê dêrûniya neyînî, nexweşiyê jî bi xwe re diafirîne. Divê bêzanîn ku dayîk tu carî heman zarokê du caran nayîne dinê. Tovek du cara di heman cihê de dernakeve holê. Lê ji ber xemsarî, teralî û pejirandina mirovan, xwesteka wanî dubarekirina hin tiştan heye ku ev jî em mîna sendromeke dêrûniyê dinirxîne, di jiyîna serboriyên ku di dîrokê de di destên me de hene. Xwe dubarekirin bargiranî û xwedî berdêleke neyînî ye. Yên ku di nava dubarekirinê de dijîn, divê bêne zanîn ku ne xwedî danhevdanê ne, ne xwedî planên kar û xebatên pêşerojê ne divê bêzanîn ji ber kirinek heye ku ji ber kirin jiyanê pêş de naxîne û xebateke ji bo parastina tiştên heyî di dest de heye, lê di pey demekê re heman şikartê jî dê bimihe. Bi domdar dubarekirin xwedî aliyê erînî û bi piranî xwedî rûyekê neyînî ye. Ji ber vî alî jî divê di têkiliya mirov û civakê de lev û tevgereke domdar hebe ku di pêşketina bi civakê re nebe bargiranî. Di mijara Kurd de jî heman tişt derbastar e ku di dema xwestek û rêxistina gelê Kurd bihêz dibe, xwe dide ser hevdû û ber bi yekitiyê ve dimeşe, an dîplomasiya ku dê alîkariyê ji gelê Kurd re bike derkeve holê, dewletên ku li serê gelê Kurd bûne bela û Kurda înkar dikin, dixwazin wan bipişêvin û wan tune bike, dest bi peyvê erînî dikin. Mîna ku gelê Kurd suçdarin û alîkariyê naxwazin, destê ku ji bo wekêvî û xweşkûbiratiyê dirêj bûye nagirin. Lê Kurd bi domdar destên ku dirêj bûye girtiye û dewletên ku desthilatdariyê li ser gelê Kurd dimeşîne, piştî girêka xwe pişt dixîne û pê de dest bi mandelebûne, zordariyê pêkutiyê dikin û mijara berbiçareseriyê ve dimeşiya cardin ve digerine serdem û ji dema hov bişûndetir. Pêşketinên bi bedêl û pêvajiyên bi kezebraşî xwe dikîne asta azadiya gelê Kurd, cardin vedigerînên mîna ku pirsgirêk tune ye û gelê Kurd an rêveberên wan paronaya dijîn, rayedar wanî tev digerin. Heman Mîzansên bi 10 caran dubare bûye, di têkiliya bi Elîşan Beg û Elîşêr Beg re, di têkiliya bi Nûrî Dersimê re, di pêvajiya konferansa Parîsê de, di konferansa Lozanê de, di têkiliya bi Hesen Xeyrî re, di têkiliya bi Diyab Axa re, bi têkiliya Seyî Evdilqadir re, di têkiliya bi Şêx Saîd re, di têkiliya bi Seyîd Riza re û her wekî din û divê vê carê heman tişt neyîn jîn ku bila cardin pêvajiyeke dilêşiyê dernekeve holê. Bila demên wendahiya li ser êşa gel neyê jîn. Di vî warî de Tirkiye xwedî pirêzeyeke tijî keleme. Lê di vê pêvajiya nû de li Sûriyê dixwazin heman tiştî dubare bikin. Ev jî peyman ji 8 xalan bi Kurdî re xwedî naverok û hêviyeyeke li civîna amadekirina makeqanûna Sûriyê xwe dubarekirineke, kopyayeke mîna Tirkiye li dar dikeve. Di peyvê de Kurd heye lê dixwazin di qanûnan de di jiyanê de Kurd cih negirin û nebin xwedî mafê hemwelatî û wekêviyê. Dixwazin heta meşruiyetekê bi dest bixînin, Kurda di hêviya bendewariyê de bigirin, bixapînin.
di peyê meşruiyetê re bi rêbazê leşkerî bi ser Kurdan re bimeşe û di bêdengiya cîhanê de ji Kurdan re bibêjin an hûnê xwe bidin dest, an hûnê bimirin, lê Kurd baş dizanin ku berxwedan jiyan e û heta vê roja ku di nava êrişên tunekirinê de di pergala pişaftinê de zanîbûn xwe jîn bigirin û xwe jîn û berxwedêr girtin ku hêna em behsa hebûn û serkeftina Kurdan dikin. Lê divê li heman koneyan baldarî di asta herî ji ortebe ku sistemên xwedî navê konebazin careke din hewl nedin gelê me û rêxistina pêşengiya gelê me bixapînin. Heta ku em bi rêxistina xwe, bi hêza xwe, bi rayedariya xwe ser di nava meşruiyeta we de, di makê qanûnên we de em cih negirin, di qada navneteweyî de piştgirî û êrîniya we em nebihîsin, em nebînin di jest û mîmîkên we de em êrîniyekî aram ji dil nebînin, em ê ji kiryarên we re nebêjin erê û em tev li tevgerên hovîtiya we nabin. Êdî ne dema hovîtiyê ye, an ne dema cahiliyê ye ku jê re dibêjin dema navîn. Êdî dema pêşketin û têkiliyê bi alîkariya teknolojiyê zû têne bihîstin û konsolîdasyonek asta bilind heye. Êdî divê xapandin tune be ku baweriya ji aliyê rayedaran ve hatiye derkirin bi tenduristî saz bibe. An rojê were hûnê di nava xwe dûbarekirinê de emrê xwe biqedînin û hêviya ku asoye dê bi domdar bijî.